Got ey qîza min Fatîma, tu ji zelamê xwe re bibe erd, jê re bibe erd, de ew jî ji te re bibitin asîman, bibe ziman, bibitin ezman yanî hûn dibêjîn. Bila bibe ezman ji te re. Ey qîza min, ji Îmamê Elî re, ji zelamê xwe re bibe cariye. De ew jî ji te re bibitin kole, xizmeta te bikitin. Ey qîza min, yek rojê e nebihîsim ez seh nekim, tu me'dê xwe li vî zelamê xwe dikî. Daîma keyfxweş be. Daîma peyva xwe jê re bêje, gotina xwe jê re bêje. Tebessûmê bike, jê re bibeşe û dilê wî xweş bike. Ey birana, hûn seh dikî Pêxember eleyhîsselatu weselam çi şîret li qîza xwe dikitin. Qîza xwe dizewicandin di mêr û va şîretê helê dikin. Em îro bab olarak, em babê qîza, em çi dibêjin? Qîza min, tu çûyî mala filan kes û de newe bi tu xwe bin wî re bibînî. Heger ji te re xeber got, tu di diwa bêje. Heger di dû got, zelege zelamê xwe bixe. Qîza min were, ma nan tune ye ez bidim te. Qîza min ez heme li pişt te. Ez bavê te me, ez birayê te me, ez mirovê te me. Ez ê xwe li te bikim xwedî vira û der. Heger qîza min zalamê te li te xist, danî te, here emniyetê qîza min. Here şikayet bike. Here wî rezîl bike. Qîza min xizmeta xesiya xwe neke. Xezîl çi ye? Jintî neyar in. Qet îcar tî û jintî neyar in. Av gejî nede we bimirin, dermanê we ava destê te bin, nede we qîza min. Ma tu dîn bûyî? Em va şîreta li qîzê xwe dikin. Birayên ezîz, em dibêjin ji ummeta Muhemmedê aleyhîssalatu weselam, Pêxember aleyhîssalatu weselam çi şîret, çi nesîhet qîza xwe dikir, em çi nesîheta dikin. Mesele ne ew pariyê nanî ye. Mesele keyfxweşiya dinya ye. Kesê negotiye qîza xwe bavêje, bila heritin hema çi jê bê bila were bê. Na! Pişta qîza xwe rast û dirûst bigire. Heger tu pişta qîzê werê bigirî, qîzê herit, mehek di meh dî, pirê örneka mîsal hene yê were cem kêle xwe te rînitin. Yê bibe jin, affedersînîz, qîz bî çû, yê jin olara xwe re ber tanişa te rûnit, yê bibe bela serê te. Ji bo wê çendê gerek em jî van nesîhetê Pêxember eleyhîsselatu weselam qîza xwe kirî wek çêlûga ji me re neyê gotin. Wek strana îlahî ya qesîda Seyda dibêje wila xweş dike Seyda. Na, em bêxin heyata xwe de. Em jî van nesîheta li qîza xwe bikin, li lawê xwe bikin de em huzûr û xweşiyê ser hevdu bibînîn.